Dembaş zarokên şêrîn, dembaş zarokên xweşik, ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelegeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye bajarê Dêrikê. Em ê derbasî nav zarokan bin û mijara xeleka xwe yî vê heftiyê wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî li ser hevaltiyê ye. Bê zarok çawa bi hev re hevaltiyê dikin û bi hezkirinek çawa wê hevaltiyê dikin. Ka werin em bi hev re derbasî cem zarokan bin. Merheba. Ehlê. Navê te çi ye? Dilêr. Dilêr. Dilêr navê te çi xweş e tu wata navê xwe nas dikê? A. Çi ye wata navê te? Şuca yanî qewî. Yanî kesê bihêz ne? A. O her bijî car tu wilo bihêz e. A. Ew çi destê te de ye Dilêr? Karçik. Karçik te ji kur jê kir? Ji vê darê. Vê darê. Ev dara kê ye? Dara Vê malê. A vê malê te destûr ji wan xwest? A. Her bijî ji te re. Bê ku dema ku em tiştekî ji dara hinka jê bikin em çi bikin gerek destpêkê? Izin. Destûr bixwazin ne? Eger gotin erê em dikarin jê bikin ne? Her bijî. Dilêr, Anha îroz hatime Dêrkê. Tu ji Dêrkê hez dikê? A. Gelekî. A. Çî deverê xweş li Dêrkê hene? Ê hedîqa vejîn, carcêla û qews heye. Erê. Êwa hûn diçin ku derê? Tu ji ku derê gelkî hez dikê? Qews. Qews hez dikê? A. Tamam. Anha ez hatime Dêrkê ji zarokê Dêrkê pirs dikim. Gelo çawa hevaltiyê dikin? Çawa ji hevalê xwe hez dikin? Ka ji min re bêj gava ez dibêjim hevaltî çi tê bala te? Çi wilo dikefê bîra te de? Hevaltî miho nanî miho hev nas dike miho hev nanî muhebetê miho hev siqetê bi nefsê miho hev tê hevalê xwe re û carna xitê miho çê ser min ji xwe re tişta ji hev re dikerê Erê. û min hev cem hev ji xwe re dirûnê tiştaxilên. Tamam her bijî çend hevalê te hene Dilêr? Şixulê gelek in. Gelek yanî çend? Bîsta wa de. 20 hevalê te hene o naxwe tu kesekî tu ji hevalan pir hez dikê ne? A. Tamam tu hevalê xwe çi dilîzin? Em ji xwe re talê dileyîzin, çavçîngê dileyîzin û em ji xwe re va dere jî digerin. Her bijî ji te re dilêr saet xweş. Saeta te xweştir. Belê zarokên şêrîn, zarokên xweşik, me li kolanê Dêrikê keçikek pir nazik dît, ka werin em bi hev re vê keçika xweşik nas bikin. Navê te çi ye? Dîmen. Dîmen, Dîmen tu çawa yî? Ez baş im. Dîmen dizanê ku navê te pir xweş e? E. Kî bi navê xweş lol te kiriye? Xaltika min. Xaltika te. Dizanê Dîmen çi ye? E. Çi ye? Navekî welê xweşe ye, yê keçikek. Erê. Û pir xweş e gelekî. Ew keçik navê Dîmen e. Temam, ji bo wilo navê Dîmen jî li te kirin ne? E. Temam. Dîmen, wilo çavê te xweşik li kê hatine? Yê bavê min hatine. Yê bavê te. Dîmen tu refê çenda ye? Refê dua me. Ê di dua tu jê hatiye ne jê hatiye? Belê jê hatime. Erê tu jê hatî xuya dike. Îcar niha ez çi pirsê ji te bikim gerek tu wek av bersivan bidê ne? Dîmen, gava ez dibêjim hevaltî yan jî me re çawa ji hevalê xwe hez bike ka bêj? Miho ji hevdû dike çênabê miho ji hevdû bi qeherê, qehir nexweş e û miho dimînê tenê nexweş e. Miho Miho hinga miho bi hev re bê xweştir e, hevalê miho xweş in. Yanî dema hevalê te li dora te bin xweştir e ne? Her bijî ji te re. Dîmen tu çi alîkariya hevalê xwe dikê? Ez misada dikim ez hero em hev re çin dikanê em ji xwe re ez ji wa hinga pere bi wer nemin care em ji hev dû re ez ji hev dû re ez ji wa re ji dikirim ew jî miho re dikir. Her bijî ji te re. Çend hevalê te hene Dîmen? Deh. Deh hevalê te hene. Tu ji hemiyan hez dikê. Eh. Her bijî ji te re. Ger em bêjin tu hevalê xwe derdikefin hûn çi dilîzin? Em ji xwe re em kulî kulî dileyzin an em ji xwe re alî watê dileyzin. Em ji xwe re lêla lêla dileyzin. Erê. Û em ji xwe re heb dilê jî dileyzin. Temam her bijî ji te re. Niha dîmen tu hevalê xwe saet çend derdikefin dilîzin? Em ji xwe re sibeha ebeden naderkevin. Esrê saet heft şeş wada. Temam. A niha dinya çi ye? Niha dinya esr e. Esr e lê havîn e û gelkî germ e ne? Em di werzê kîjan werzî de ne? Em werzê dêrkê de ne. Em werzê havînî de ne lê em li dêrkê ne ne? Temam. A niha gava em havîn bê û dinya gelekî germ bê ne em paristina xwe çawa ji germê dikin? Miho gundî şaş xwe dideynî. Erê û zû zû gava tav dijwar be mero derdikeve yan na? Na. Her bijî te re. Dîmen îcar tu wilo xweşik û tu wilo biaqil tu mezin bibê tê bibê çi? Ez me diktora. Her bijî bijîşk, bijîşka çi? Bijîşka ya tehlîla. Ya ya dema xwînê dikişînin ne? Her bijî te re. Saet xweş. Sax be. Merheba. Ehlên. Navê te çi ye? Yeşar. Yeşar. Yeşar tu zanî ku navê van zarokên Dêrikê hemî xweş in? E. Tu zanî wata navê Yeşar çi ye? E, yanî heyateke xweş. Yanî jiyaneke xweş ne? Bi tirkî ye, bi erebî ye, bi kurdî ye, bi çi ye? E, bi kurdî yanî. Bi kurdî ye? A. Temam. Yaşar ez pirsekê ji te bikim. Destpêkê tu refê çenda yî? Yê şeşê. Yê şeşê. Yanî temenê te çiqas e? Yê 11. 11 salî. Yaşar ez hatim taxê wan pir xweş in û hemî çîçek in û darê fêkî ne ne? Hûn çawa li taxê xwe wilo miqate ne? Em ha ji wa dibîn em wa av didin. Her bijî. Mala we jî wilo dar hene? A. Darê çi di mala we de hene? Yê hecîran e, yê hinaran e. Ê gelek in. Temam her bijî. Tu çilo li wan biqatê? Em wa av didin em ha ji wa hebin. Erê her bijî ji te re. Lê ev tax hemû xweş e ne? Ner niha em li ku rûniştine? Cem gula. Li cem gula em rûniştine ne? Gerek em çawa em bihêlin bajarê me, welatê me hemû lo xweş bibe? Em ha ji wa hebin em gemarê navijne erdê û em ha jîngehê xwe wa jî hebin em herin seyrana û em gemara xwe neyêline wa de. Her bijî ji te re, her bijî. Yaşar ez pirsekê ji te bikim. Ez hatim tu zaroka li taxê ji xwe re dilîstin ne? Hûn bi çi dilîstin destpêkê? Em ji xwe re rûniştibûn em diştexilîn. Temam. Hûn diaxivîn ji xwe re ne? Çend hevalê te hene? Hevalê min Gelek in. Her bijî. Îro jî mijara me ser hevaltiyê ye ne? Tu ser hevaltiyê çi dibêjî? Hevaltî gelekî xweş e, tişteke gelekî xweş e hevaltî. Her bijî ji te re. Yanî dema ku hevalê mero hebin ne lîstika mero jî xweş e. Gelekî kêfa hatê. Her bijî ji te re. Temam tu çawa alîkariya hevalê xwe dikê? Meselen tiştek lazim bê mho arîkariya wa dikê. Meselen tiştek ji wa dibê mho hinek arîkariya wa dikê. Her bijî hûn bi hev re diçin gokê? A. Her bijî hûn çawa gokê dilîzin? Em ferîqa çê dikin, em golê xwe çê dikin em dileyîzin. Her bijî ji te re. Yaşar, îcar wilo tu mezin bibê xeyalê te çi ne? Tu dixwazê bibê çi? Muhendis. Muhendis, endezyar ne muhendis ne. Her bijî navê endezyar. Sihet xweş. Yê te xweştir. Merheba. Ehlên. Navê te çi ye? Navê min Leyla ye. Leyla, ma Leyla tu li kirasê Leyla, tu li pora Leylayî xweşik. Emrê te çiqas e? Emrê min heşt e. Heşt salî. Tu refê çenda ye? Ez ê dewam e. Her bijî ji te re îcar tu jê hatiye? Kî wilo pora te xweşik çêkiriye? Diya min. Diya te tu ji diya xwe hez dikî? Çiqasî? Gelekî. Yanî çiqas? Sed, du sed, çiqas? Sed. Sed. Her bijî ji te re tu sed sedî ji diya xwe hez dikî. Tamam. Leyan aniha dinya germ e yan na? Germ e. Gelekî germ e ne û em ji xwe aciz in ne? Erê. Tamam em çawa parastina xwe ji germê bikin? Ji bo em nexweş nekevin. Erê ne. Çilo? Yanî ha. Em çi bikin ji bo ku em nexweş nekefin? Em ji xwe re nederkeve dinya germ e. Eywa her bijî ji te re bes em saet çend dernekefin? Saet 5, 6 wa. Her bijî ji te re. Ê em çi jî bikin? Parastina xwe çilo? Û ha. Em sibeha nerin dikana ne? A. Çima? Lê no germ e. Lê no germ e. Em çi dikana jî bixwin? Îcar yek car em ê nexweş bikevin ne? Her bijî ji te re. Ez pirsekê di ji te bikim. Çend hevalê te hene? Gelek in. Gelek in. Tu gelekî ji kê hez dikê? Welê. Welê gelekî kêfa te ji kê re tê? Kêfa min ji hevalê min re tê. Her bijî ji te re. Ez niha tiştekî bêjim. Gava ez dibêjim hevaltî tiştekî xweş e ne? Hevalê mero hebin, mero bi hev re bilîzêne. Îcar gerek mero ji hevalê xwe hemiya jî hez bike. Tamam. Tu û hevalê xwe çawa alîkariya hev dikin û çawa ji hev hez dikin ka ji min re bêj? Yanî welê ha em mena ew şara me de ne. Erê. Û em dibin hevalê hev û em ji xwe re cana ji xwe derdikevin hê ne germ be heta tav here em ji xwe re derdikevin em dilîzin. Tamam. Li dibistanê em çawa karin alîkariya hevalê xwe bikin? Yanî ha. Yanî niha ez bêjim mînak. Rokê tu çû dibistanê û hevalek te nehatibû. Û car dersên wê lê çûn, ne? Tu çawa alîkariyayê bikê? Ew ê malê be zeher malê wê ez jî dersê xwe dan. Her bijî tê herê mala wê û tê dersê wê bidiyê, ne? Her bijî te ti carî tu çûye mala hevalê xwe te ders dane wan? No. Ew hatine mala te? Ew jî nehatine. Bes dema ku tişkî wilo çêbû tê herê dersê wan bidê wan e? Her bijî, her bijî ev keçika şêrîn û xweşik. Dêyaleka xatirê xwe zaroka bixwaz. Dem baş. Hele. Navê te çi ye? Ebdilkerîm. Ebdilkerîm kuro ev çi cilin te li xwe kirine? Cilê Kristiyano ne. Kristiyano xuyayê tu ji gokê hez dikê ne? E. Ha hûn ehlê Dêrikê ji gokê re dibêjin çi? Talê. Talê. Tu ji talê hez dikê? E. Tamam. Ebdilkerîm ev mala kê ye wilo tu ser dîwar rûniştibû? Mala hevalê min e. Hevalê te, te got mala hevalê te ne? Navê hevalê te çi ye? Ebûdê. Ebûdê tu jê hez dikê yan ne? E. Mala Ebûdê çi xweş e, ev darê çi ne li hewşa wî de? Darê menganê tirî yê bi teqal e. Erê. Yê sinobera gul hene. Tamam ka ji min behsa xwe Ebûdî bik ma ne tu wî hevalê hev in hûn çi dikin? Em talê dileyzin di gol bûkê. Erê. Pey hevkê dileyzin ximistaşiyê çamîçkê. Erê her bijî hûn sibeha radibin çi dikin dest pê kê? Em taştê dixwin, em hewşê ji xwe dirûnin çiteğilin, îdem xwe diberdin misbehê de. Xwe diberdin mesbehê ji ber ku dinya çilo ye? Germ e. Dinya gelekî germ e ne? Ne piçkî jî. Îcar wextê gava tu dikevê mesbehê hûn hênik dibin ne? Ava cemidî jî de? Tamam. Anha pişî hûn ketin mesbehê çê dibe hûn derkevin ber tavê? No. Çima? Wê sihê serê texê. Wê siha serê texê yanî germahî serê texê îcar me re nexweş dikevê ne? A wê nexweş kevê. Erê çend hevalê te hene? 16 ne 20 ne çiqas in gelek in. Ev heme hevalê te ne? A. Hinekî dî jî hene. Her bijî ji te re. Tu alîkariya wan dikê? A. Çawa alîkariya wan dikê? Ez heşî wa dikim wan re dileyzim. Erê. Dema yek ji we xeydî wê bê ez nalîzim tu çi dikê? Ez tim pê re tiştekî diştexilim îda têm dîza dileyzim. Her bijî. Ebdilkerîm, niha te gelek şîret li me kirin ne? Xuya ye tu dixwazî wilo mezin bibê tu bibê tiştek baş ne? Dixwazî bibê çi? Dextor. Bijîşk, bijîşkê çi? Bijîşkê çi? Ji bo wilo te ewqas şîreta li me dikê? Her bijî ji te re. Yala saet xweş. Hele. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Êva. Êva û ev lawkê xweşik. Rêwan. Rêwan û Êva dibê çî te Rêwan? Dibê birayê min. Birayê te lê Êva û naşibin hevdu. Ew çi bê bavê min çi bim diya xwe. He çi? Navê te çi ye? Rêwan. Ez vê bibim ji xwe re. Navê te çi ye? He, ji te. Êva emrê te çiqas e? Emrê min 11 e. 11 salî û rêwan emrê çiqas e? Sal û şeş heyv. Sal û şeş heyv. Aniha rêwan di destê te de bû tu li kolanê ji xwe re dilîst ne? Hûn çi dilîstin? Min wî digerand ez û wî. Ha te rêwan digerand ne? Her bijî ji te re hevalê te hene Êva? A hevalê. Çend hevalê te hene? Gelek in. Gelek in. Êva niha behsa xwe hevalê xwe bik hûn demê xwe çawa bi hev re derbas dikin? Ez û hevala xwe em ji xwe re dileyîzin li el'aba. Erê. Û em tên mala min. Erê. Em ji xwe re dileyîzin. Çita Her xilin. bijî hûn çi el'aba dilîzin? El'abê weke çavçîngê. Erê. Û em ji xwe re çita xilin. Her bijî ji te re. Tu li dibistanê jê hatiye Êva? Ta. Tu li dibistana xwe medresa xwe jî hatiye? A. Her bijî. Hevalê te yê dibistanê gelek in? A hemî. Çend hevalê te hene? Gelek in 20. 20 ne? Saf kam. Gerek em ji hevalê xwe hemiyan jî hez bikin ne? A. Her bijî ji te re. Êva, wekî din tu hevalê xwe gava em bêjin dibistan hebe hûn bi hev re diçin yan çawa ka bêj? Herekê ew çin pasê tên û ez dimeşê çim. He, ew bi basê diçin ji ber ku mala te jî nêzîk e ne? A, mala min nêzîk e. Îcar tu bi meşê diçê. Erê. Her bijî. Lîstikê wey dibistanê çi ne? Ji xwe re el'ab dileyzin pey hev ke. Her bijî. Êva, niha min ji hevala te pirs kir, min got dema hevala te neyê dibistanê ne, em bêjin mînak hevalek te nexweş be û ders lê herin, tu çawa alîkariyayê dikê? Ez pê telefûnê ez dibêjime ders me çi bir. Erê. Û ez bêjime saxiya sax be. Erê yanî ino silametî ye ne? Silametî. Temam. Te got telefon, tu telefonê gelkî bi kar tînî? No. Çend saet a rojê? Rojê nîv saet. Lê gelek zarok hene demê xwe gelkî ser telefona derbas dikin. Tu ji war dibê çi? Bijim dariş xwe re hevala xwe re bileyzin û gelekî lê nerin. Her bijî saet xweş Êva. Ya te xweştir. Bay Rêwan. Belê zarokên şêrîn zarokên xweşik me demek gelekî xweş bi zarokê bajarê Dêrkê re derbas kir. Aniha jî min gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek din mîn di xêr û xweşiyê de. Ka hem bi hev re xatirê xwe zaroka bixwazin?